Ew bi rastî xwedî hikûmetî Herêmî Kurdistan bixwest cihêk tune ye ku tu bixwazî jê bigirî. Herî dawî me ew tişt ji alî wezaretî du wezaret yani wezaretî roşenbîrî, wezaretî pîşesazî hikûmetî herêm û herî dawî me li wezaretî pîşesazî ya bêjin wezaretî senayî Bexdadê me girt, li Iraqê me girtiye. Niha patent li vê derê çêbûye ji ber ku niha jî mixabin Hikûmetî Herêmî Kurdistan nikare ew patentekî bidate. Jî ser nefikrîne jî mexabin. Helbet anha nizanim yanî belkî îsal ya salekî berê çêbibe lê heya ku vê derê em hebûn niha te hemî derê dinya heye. Mesela te heta çîrokekî dinivîsî te dikarî ew çîrok sernavî xwe qeyd bike û kes nikare yanî ew çîrokê bi avayekî din bikar bîne. Sîstemekî heye. Lê mexabin gel me ew çênebûye. Ca ji ber wî jî Ew patent me li vê derê girtiye û li Swêdê jî min serlêdan kiriye. Dirêj dibe li vir yanî proses ne.